لعلی که دنگبج ایسف کلامن خو و دبیجه جالی دم و جی جنین شواکار وینه جنه که کرد کو لدردور وی به نقشن کلیمن نافدارین باجار وانه دخملینن. اف دیمن رنگین یک جی پارچه جی پیشنگی ها چاردانیا توریزم و گشتیاریا روشلات آناتولیایه و لوانه هاتیه لدارخستن. د پیشنگی دا ستاندا هری بربچاو یا باجاروانیا وانه بو کو او پیشنگیا و ارگانیزاسیون جی دکه. باجار وانه جی 13 باجاروکان پیکته و خودان ارنگاریه که گلک مزنه و هر باجاروک جی به طیبتمندین جدات ناسین. Öşkat'ın turizm öşkat'ın medvet bile milleti uanıcı bibini daha fazla ben çünkü yeş dervet zanın ama milleti megeleni zanit minne hevya hemyan inşallah hemle misafirime. Jehejmarek zede bajarên wekî Mêrsîn, Amed, Culemerg û Mûşê kompanyên gerokan û bajarvanî bi nasname û kelopûrên devera xwe beşdarî pêşengihê bûn. Jinên bajarê Wanê wekî demên berê ji aliyekê ve meşka xwe dikirin û ji aliyê din ve jî li gel destarî stranên xwe vedigotin. Beşdar keyfxweşiya xwe bi darxistina pêşengihê tînin û hêvî dikin ku bi van bernaman zêdetir gerok serdana bajarê wan û herêmê bikin. Turizm zamanı konspiye turizmde den tabi piçaytetin medvet daha yaratıcı betin. Bu çende medvetin em bu çende şoltyan u avtyan. Her wiha di pêşengihê de hejmarek zêde standên bajarê Îranê jî hebûn ku her sal hejmarek zêde gerok bo dîtina xweşikbûna bajêr, jingeh û bi taybet bo behra wê serdana Wanê dikin. Sana Afşar ku ji bajarê Urmiyê beşdar bûye û xudanê kompanya turizma Sexlemiyê ye, ew jî danasîna bajarê xwe dike û rûnişmanên vê derê vedixwîne bajarê xwe. Sağlık turizmi için em li benda turîstên Tirkiyeyê ku ew werin Îranê. Ji bo turîzma Sexlemiyê li benda herkesê ne. Ji ber ku li bajarê me nexweşxaneyên baş, doktorên baş û navendên ciwaniyeyên baş hene. Hevbajarvanê Wanê Abdullah Zeydan serdana hemî standan kir û xêrhatina wan xwast. Wî dema serdana standa Azeriyan kir ku ji Îranê hatibûn, koma folklorê ew bi lêîstika xwe ya gelerî pêşwazî kir. Pêşengeha ku du rojan berdewam kirî bi bernameyên xweşik bi dawî bû. Arif Aslan, Dengê Amerîka, Wan.